Cindiyê hevjînê du jina û her wisa babê 10 zaroka awareyê Şingarê ye. Ev nêzîkî 9 salan e nava vê çadira kempa Xankê de jiyaneka bi zehmet dibete serî. Her çend ewî navê xwe tomar kiriye û biryar dabû pêkcarî vegerîte Şingarê. Lê pa nebûna cihekî ji bo vê hewandinê ew ji biryara vegeriyanê poşman kiriye. Cengim dest min neket ne me ne qedek erdî me heye heta erd heba çadira xwe te de vegirim me diya çûbûma. Ew xwedê hikûmeta merkezî heta niha xwedê wekala me tişte nayê tiştekî ji me re nekirine me nedî niza çi bêjin çi ji me re kiribin em nizanin. Eger ji mecbûrî û neçariya xwe nebîtin awarê Şingarê amade nînin ber sarma zivistanê her wisa li ber kelekela germa havînê jiyana zarûyet xwe di nava va çadiran de derbas bikin. Lê pa ji ber nebûna çi çareyan ew neçar in jiyaneka wisa bi zehmet di nava va çadiran de derbas bikin. Heta niha nêzîkî 700 xêzanê aware navê xwe bo zivrîna Şingarê tomar kirîne. Ji vê hejmarê tenê 150 serxêzan zivrîne. 29 serok xêzanan jî vegeriyana xwe hilweşandîne. Ev ê ku mayne jî ed navbera vegeran û manê de hilawîstî mayne. Xelkî bi dilê xwe yanî çû fişar ser çû penabera û aware nîne rastî xelkekî ê azad li vê derê heta li vê derê nema wek hikûmeta herêmê dê xizmeta wan kirin. Diyar e bihîstine li wê derê ka wezع ne bi dilê wan e lewma cancel kirine. Bes xelkekî azad her wextekî bivêt daxwaz bikin em harîkariyê jê re dikin. Ew bivêt cancel çi herî azad e jî. Yanî miamlan me xilas ki hat cancel kir got me nevêt em biçin. Hikûmeta Iraqê biryar dabû di dema şeş mehan de hemû kempên awareyan li herêmê dabêxîtin. Lê pa piştî derbasbûna çend mehan bi ser wê biryarê de evên ku vegeriyayne jî dixwazin dîsa vegerine nava kempa de. Ji ber ku wekî ew dibêjin herfîna xaniyet wan nebûna aramiyê her wisa nebûna xizmetguzarî û hebûna çendîn grûpên çekdar diyartirîna wan sedeman e ku ew neşên Şingarê jiyana xwe berdewam bikin. Mesûd Wermelî Kurdistan 24 Duhok.